سێ ژن و زارۆکێکێ لە گوندەوارەی حمسێ لە سووریە دە ئەنجاما شەر و پەفچوونێن دناوبەرا تەرۆریستێن داعشێ و چەکدارن ڕژێمە ئەسەددا ژیانە خۆی ji دەستان و li gor agahiyan ku ew qurbanî derbeder bûn ji bajarê te dimûrê û diriya derbideriyê de dema derbasbûna wan di devera Ebûlfawaris de ketin navbera deverek li hevguhirtina armancên wan her du aliyên Nakok. Ji aliyê meydanî ve rêxistina terorîstiya Daişê li Tedmûrê pêş dikeve û devera Ebûlfawaris û Zeviyên Qadirî û beşê Rojavayê bajarê Tedmûrê li gundewarê Hemsê yê Rojhilat kontrol kirin. Herwiha kompaniya Heyyan ya gazê li Rojavayê bajar desteser kirin û niha nêzîkî balafirxaneya Teyfûr ya leşkerî dibin. Hin çalakvanan nûçeyên firîna hejmarek balafirên cengî ji balafirxaneya Teyfûr ya leşkerî ber bi balafirxaneya El-Şaîrat ya leşkerî li gundewarê Hemsê yê Rojhilat ra gihandin. Kobûyekê niyazên rejimê di valakirina wê balafirxaneyê de diyar dibin. Rêxistina terorîstiya Daişê roja yekşembê derbasî bajarê Tedmûrê yê şûnwarî bûn û tevî vekêşana wan ji bo deverên dî li welat lê wan tundrewan careke dî bajarê Tedmûr kontrol kirin. Piştî wê vekêşana di encama êrişên balafirên Rûsyê de ew jî bi demek kêm û li gor televîzyona fermî ya rejima Esed li ser zarê parêzgarê Hemsê ku Daişê Tedmûr kontrol kir û niha çekdarên rejima Esed hewlan didin ji bo vegerandina wî bajarê şûnwarî. Di yekemîn muqarrehatinên rejimê de li ser ji destdana Tedmûrê careke dî kanala exbariyê ya Sûrî got ku çekdarên rejima Esed bi temamî ji wî bajarî vekişiyane. Şêrînkîlo Ark